Bi giştî li Anatolya Naverast û bi taybet jî li deşta Enqerê karkerên demsalî berhevkirina berhemên herî dawî dikin. Li deşta Enqerê axirîn guleberoşk, silk û pîvaz hatin berhevkirin. Karmendên demsalî li ber nêzîkbûna zivistanê karê xwe yê herî dûmahî dikin û pîvazan diçinin, dikin telîsan û didurûn. Alî Kurdî bi xwe xelkê Kobaniyê ye. Ew 7 sal berê ji Kobaniyê hatiye û li gel malbata xwe ana li deşta Enqerê di zeviyên pîvazan da kar dike. Em nihal vê derê bû 5-6 mehnel virin em pîvaza berê me çapa kir pîvazan em najî ev ê me pala kir em najî dikine torbana îroca em didurûne durumê me em saet 7 dorê 7 jî darine mal teqrîben 7 sanel virin em ber îçî dê riviyan a ji zilmê em riviyan hîro jî 7 sane mehîn Kobanê nediye elvirim bes merî dixwaze here ser heriyê xwe xwediyê xwe me 7 sane nediye em ser telefonê hevra şorê dikin. Li deşta Enqerê piştî çinîna pîvazan dagirtin û durûna telîsan dest pê kir. Pîvazên ku li vir tên berhevkirin, hilberîner ewan yekser dibin embara û dûra jî di nav piyasaya hundir da belav dikin. Lê li ber aboriya Tirkiye ne hilberîner û ne jî karkerên demsalî dilniyazin. Karmendê ku ji bajarên Kurdan hatine vandaran, ew rewşa xwe wiha tînin ziman. Zor wala diçûne mektebê em tiştek tune wî dest me da dirmo me tenê em zor mektebê me derxistin em hatine 6-7 mehe virêne em dişixol ne hîn holê û çiza me hîca tiştek ne tê kirîne ne em bihoyê em nikanin bikirin. Em ji Urfayê Sûrûjê hatine xelkê Sûrûjê ne we Kurdin. We pênc me hatine xelas bû û we kete me şeşe em dikin işte xwe bêyala em va me xelas be em pêncî me de em biçîne mara. Wala we debar zor bî. Tişt nêkirin we mazot gisê qat bû we pîvaz pera nake we pere dest pê namîniye em dike boş metalan nemara. Em Urfê de hatine vir şixula em çapa me kirî sokim 20 rû wergama êmema hem dik me biqedî. Em mektebê jî heya hefta me xwend wî de ji min terekan sewîş. Karmendên demsalî li deşta Enqerê karên xwe yên herî dawî dikin. Berî meha 12 pirê wan wê vegerin bajarên xwe wek Riha, Amed, Mêrdîn, Dîlok, Samsûr û herwekî din bajaran. Lê bihatina biharê ew ê cardin vegerin deşta Enqerê û Anatolya Naverast. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.